Li Saziye Cihani ya perwerde zanist û çandê UNESCO'yê li asla cîhanê 18 ziman li ber wenda bûnê ne ku ji van zimanan yek jî zaravaya Kurdî zazakî ye. Li Amedê jî tîmek ji 5 kesan pêk tên bi vê zanînê bi armanca vejandina Zazakî bi navê Zazakî World ango cîhana Zazakî dest bi derxistina rojnameyek mehane ya Zazakî kirine. Ev rojnameya nivîskî di halê heyî da li asta Tirkiye tekane rojnameya Zazakî ye. Yani ji bo pêşerojê em helbet dixwazin bibin çavkaniyeke nû ji bo xwendinê, ji bo nivîsê, ji ber ku gelek Kurd û bi taybetî Zaza Kirmanc Kurd zêdetir divê xwedî van xebatan derdikevin. û ji bo ziman wenda nebe xebatekî kulturî û bi dil û can em dixebitin vê meselê de. Bonaya Roja Cihani ya zimanê zikmakî jî li navenda Sendîkaya Eğitim Senê ya Amedê bi armanca balkişandina serrewşa Zazakî û avakirina hişmendiya bo zimanê dayîkê bi beşdariya zimanzan û nivîskaran semînerek jî hat li darxistin. Yani planê me re şerê me re mawazenekê nê ziwan xwe vîra me kirî bû mistinir domanan xwe û dersê wê çînîtî şiyastê înan re wayrî vêjîrê û ma venga sazgehan Kurdan jî danîmekê nê ziwan re wayr vêjîrê. Tê zanîn ku ji sedemên siyasî û aboriyê bi rêjeyek zêde Kurdên Zaza ji artnîgariyên xwe koçê Ewropa û bajarên cuda bûne. Ji ber wî jî bi awayek teqez hejmara Zazayan nayê zanîn. Lê li gorî texmînên zimanzan û lêkoleran li Tirkiye û Bakur dev û dora 7 milyon Zaza hene. Lê ji sedemên cuda cuda di nav vê hejmarê da rêjeya axivêriya Zazakî jî her ku diçe kêm dibe. Gere kêye herkes gede sabyon dixureydi, gedon dixureydi. Roj diçi kalbên se ay kalo bi zon dixu bikir. Lama vineneke teni no jenerasyonu neve zuanê xura duruyor. Yani idi teni mavaci pile ma qseykene, kale ma qseykene. Yani enu zuan ervuna devam bekero çi heyf benu kever bi çimbiyayı şişero. Ke zuan bimro mazim reni. Sebaki Zazakî nemro ez bi Zazakî cuguyane. Bi gedan re Zazakî qseykene. Roşinbîr û nuştoxê Kurd roşan lezgîn vano. Merdim bi rengê xwe, bi vengê xwe û bi ziwanê xwe rindeko. Eno ziwan û rindek seba ku nemiro gereka her warê hayatê da bêro qiseyî kerdiş. Abdulselam Akıncı Ruda, Amed.